Îro roja cîhanî ya zimanê Kurdî ye, lê ji bo min zimanê dayikê. Zimanê Kurdî ji ber ku Kurdî het serê min de maye. Ji bo min her roj roja zimanê dayikê ye. Çima? Ji ber ku ez bi hebûna zimanê xwe heme. Meselen her kes weke min yanî bi zimanê xwe heye bêguman. Ji ber vê yekê jî divê qîmeta vî zimanî baş bizanibin, biparêzin bi taybetî jî zimanê me yanî zimanê Kurdî. Ji hemû zimanên din bêhtir divê ev ziman were parastin. Çima? Ji ber ku zimanê Kurdî gelekî hatiye êşandin, heta niha jî tê êşandin. Li Rojavayê Kurdistanê ji sala 2011 ve tevî aloziya rewşa siyasî, rewşa aborî, rewşa civakî lê zimanê Kurdî bû zimanê xwendinê. Nifşekî nû baş fêrî Kurdî bû. Li dibistana fêr bû. Meselen em her demê ez behs dikim, ez li dibistana fêrî zimanê kurdî nebûm. Ev zimanê ku ez niha li gel we pê diaxifim, nûçeyan pê pêşkêş dikim, programan pê çêdikim. Zimanê kurdî ku pê 27 sal in rojnamegeriyê dikim. Ez bi dizî li mal ji ji pirtûkan ji pirtûka kovara Çiya fêr bûm, ji pirtûka Rêzimana Kurdî ya Osman Sebrî fêr bûm, ji xwendina helbestên Cegerxwîn fêr bûm. Ev bû yanî. Dibistan tune bûn ku ez biçim lê bixwînim, fêrî Kurdî, nivîsandin û xwendina Kurdî bibim. Lê niha Piraniya zarokan dizanin bi kurdî binivîsînin, bixwînin, fêr dibin, mamosteyên wan hene. Nivîskar û helbestvan Konê Reş dibêje, dibistan û zanîngehên Rojavayê Kurdistanê di pêşxistina zimanê kurdî de roleke mezin lîstin û xwendevan dixwazin bi zimanê kurdî bixwînin û ev yek bûye sedema ku zimanê kurdî ji mirinê rizgar bibe. Nivîskar Dilawerê Zengî jî dibêje, ji sala 2011 ve zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê derbasî qonaxeke nû bû, di salên derbasbûyî de kurdî gelekî bi pêş ket û gelek nivîskar û xwendevanên zimanê kurdî jî çêbûn. Wek ku 21 Şibatê ye, em wê jî bi gelên tev xelkên dinyayê re em kêfxweş in ke em pîroz bikin. Ev ziman çendî ziman di dinyayê de be, pêşketinek kultura dinyê, rewşenbîriya dinyê tê zêde kirin. Konê Reş bi geşbînî û hêviyeke mezin behsa geşbûna zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike û bi şanazî pesnê rola xwendingeh, dibistan û zanîngehan dide. Xwendin û nivîsandina bi zimanê kurdî li Rojava piştî 2011 an 2012 ez dikarim bêjim geşbûnek mezin bi xort û keçên kurdan re çêbûye. Zanîngeha Rojava bi roleke mezin dilîze. Zanîngeha Kobanê mixabin zanîngeha a Efrînê di rewşek awarte de ye wek hûn tev dizanin. Belê xort û keçê me bi hezkirin Berê xwe dane xwendin û nivîsandina zimanê kurdî û ev yek jî gavek gelkî erênî ez dibînim ku êdî nema zimanê me dimire. 2011 û vir de zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelekî pêş ket. Zimanê kurdî derbasî qonaxa xwendin û nivîsandinê bû, di riya dibistana re, di riya zankoyê re, di riya peymangeha re. Ziman jî di riya perwerdeyê re pêş dikeve. Ku di van qonaxa deh sala de Zimanê me gelekî pêş ket û di nav nifşê nû de pir bela bûye.